Belê. Em em îşev em ê li Efrînê bin. Efrîn yan jî li bexçeyê zeytûnan. Yan jî em ê li bexçeyê dîrokê bin. Em ê li gelek devera bin. Îşev li Efrînê cil, xwarin, stran, dîrok, telefonên zindî em ê bi we re bin û em ê li nava kolan deşt û Çiyayên Efrînê yan jî bi navekî din Çiyayê Kurmênc em ê li wira bigerin. Temaşevanên hêja em ê bi Xelîl Xemgîn re berdewam bikin lê mêvanê me ne tenê Xelîl Xemgîn ê mêvanê dî jî hene em ê piştre gazî wan bikin niha em Xelîl Xemgîn dawetî ser sahneyê dikin. Îro îro roja Efrîniya yê çepik û stran û her tiştiyê wene. Hevalê Necet tu jî bi xêr hatî tê alîkariya Xelîl Xemgîn bike. Wekî din mêvanê me jî hene Xelîl Xemgîn tu bi xêr hatî. Xêr li we bê û hemû silav û hurmet ji mêvanên stûdyo re dibêjim. Ji hemû gelê Kurd li Efrînê re, hemû Efrîniya re û hemû gelê Kurd re we hemû silav dikim. Ji we re jî dibêjim şeva we baş bê. Em jî dibêjin şeva te baş. Xelîl Xemgîn, ev cara çendayê tu tê televîzyonê bernameyê zindî derdikevî? Sexwan te pirs kî wilo ji min kir ez nizanim. Ez xizmeta vê miletî de ne em her car derdikevin. Bi gumana min ya here heyecan îşev e. Ez dixwazim wê bibêjim çimkî. Wek mirovek ku aşiq te ez nêzîkî yara min kirim. Ez wê bêjim. Wê çaxê ji me re tiştekî pir baş e yanî wezîfeyekî baş em îşev dikin. Gelek demek dirêj ji Efrînê derketiye. 15 sal bêtir çêbûn. 15 sal çêbûne. Ez sala 1985 ji Efrînê derketime. Min heya niha nedîtiye. Yanî 15 sal çêdibin ku tam çênebe jî 14 sal û nîv tiştî wilo çêdibe. Em hêvîdar in demeke pir nêzîk de em ê Efrînê bibînin. Me re jî Xelîl Xemgîn. Wê hêviyê. Belê niha dema ku me behsa cihê pîroz kir di wira de navê Nemir Nûrî Dêrsimî di wira re derbas bû û temaşevanê me jî ji demekî kevn de bi dengê te strana Nûrî Dêrsimî gumana min wêna ji devê te bihîstin. Nizanim tê niha ji me re bêje tê paşî ji me re bêje. Em dixwazin destpêkê de vê şeva pîroz vê şeva xweş Vê bernama xweş bi helbestekî Xelîl Xemgîn vekin. Hûn dibêjin çi? Baş. Ser çava ez ez ê bêjim ez ê bîranîna Nûrî Dersimî bêjim. Nûrî Dersimî ji bo Efrîniya ne tenê mirovekî li wira ku alî jiyan bûye an jî jiyana xwe li wira winda kiriye. Şehîdek e, her wiha ji bo Efrîniya ziyaretek e. Efrînî hemû vê baş dizanin. Kesî ku gora yanî mezelê Nûrî Dêrsimî ziyaret nekirî tune ye. Bi wê jî bo him gelê Kurd jî hemû Nûrî Dêrsimî ku dinasê. Ser çava hevala Sefqan, daxwaziya te û meyvana ez wê bêjim. Baş. Were lê Hay derdê. Canê kulê mereqê birîna kure ji dest ve kamrê min daketî nava perde dilê min e lê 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 lê. Jano girane birîna kure ji dest ve kamrê min daxistiye nava perde dilê min e lê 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 lê. Jana girane ji dest pêka emrê min daxistiye nava perdê dilê min e lê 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 lê. Kone piçay daye ser milê min e berê min daye rêya vî dawiye dikim nakim nema tîne dawiya emrê min lê lê lê. Mina dervatuma qurşine deste xadidem serve birine nikam bisekinin valeya xunele le le. Mina ferate gergin buye deste xadidem serve birine nikam bisekinin lehiya xunele le le. Dikimo nakem der nakeve ji besira min her şev dibe mîvanê xewna min lê lê. Xemê kulê derdê lê lê oy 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 oy. Hevalê Sefxan biborîn, hemû temaşevanê me mêvan jî biborîn. Hinekî heyecan ez girtîm rastî. Ez bawer dikim. Heyecanê te hinekî pêl birînekî min kir. 15 salin rastî hemû ew filmek ku te jî nîşan daye û dokumentê te hazir kirî. Mirovekî 15 sala ji dayika xwe, ji axa xwe, ji warê xwe, ji hêlîna xwe dûr bê eceba gelo çawa bê. Pir zehmet. Gelekî spas. Xwarê bi rastê baş. Ev zaroka cem em mezin bû. Oy. Spas. Ew hatî tenê wê gulê bide û biçe ji ber ku dema xewê. Şev baş. Spas dikim. Belê. Xeylî xemgîn niha wextê ew me li fîlm temaşe kir. Li ser vê axê Kurdên Elewî, Sûnî, Êzidî dijîn. Eger hat û çanda her sê beşan giha hevdu bêguman tiştekî pir bedew derdikeve navê. Yek ji bedewiyên Efrînê jî govendên wê ne. Di govendê de ku bi tabloyê tê lîstin mirov dikare jiyana civakî ya vê heremê bixwîne. Şerê du aliyan li gelek heremên Kurdistanê bi govendan tê lîstin. Her wiha amadekariya şer jî ku mêrê gund li ber defa hewarê xwe amade dikin. Bêguman dema ku mirovên navûser govendê bigirin dê heya dawiyê orjînal be. Ji liv û hereketên biyanî xalî be. Hereketên ling û bedenê di govendê de pir pêwîst in. Ji ber ku li gel kolektîfa hereketên giştî, cil û bergan, estatîka mezin ya hereketê bedenê mimik û lingan e. Taybetiyên govendê yekîtiyê. Govendvan bi hereketên xwe hêz û bilindbûna yekîtiyê didin nîşan. Belkî jî ji ber ku heya niha yekîtiya kurdan çê nebûye, tabloyê yekîtiyê li her heremê heye. Efrîn ji bilî ku kurdên elewî li wir dijîn, ew nêzîkî bajarê Mereşa Bakur e. Loma jî di nava govendê de semaha elewiyan cihekî taybet digire. Hemû Efrînî wê stranê dizanin. Mîna Yekî ku. Efrînî be girîngî wayê wê stranê baş bizanibe. Zên û Zênebê mamosteyê me wayê pir baş dizanin. Baş. Zên û Zêneb ez bêjim. Were yarê dîsa yarê narîne yarê Zeynebam yarê. Lê ji sibe bêjim yarê heyay varê Zeyneba min e heyay varê lê eyabê varê. Salikî wek sala îsal bû sala xele û cebû. Ji eşq û meraqa Zeyneba û Sêra li deşta Hemqê lê Zeynebê bûm cû tarî Bi dest min da haletekî zerdinê li pêşa min zûkayî bi zîley da ketim deşta jêrê Zeyneba min bûm cû tarî. Erê Zeynebê ez ê dakevim bajarê Qoca Helebê Zeyneba xwe rabînim cotî guharî zerî. Mila. Agir pêkeve mala bavê Zeyneba Husên çawa salikî wek sala îsal qelingê Zeyneba Husên serê min rakirin hoy hoy sedhezarî. Mila agir vî gevê mala fesad û kumsanê gundê me wa çawa navbera min û mala bavê Zeyneba Husên dakir randilê da lavik darî oy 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 yarî Zeyneba yarî oy oy oy. Mamoste. Ji berê de ji bilûrê pir hez dikim. Ev ne bilûrê ji aliyê Efrîn dibêjin pîk. Yan jî fîq. Fîq. Efrîn me bi pîk pîk ew fîq e. Çîkonî li gund pîk hebû. Etar dat gund pîk difirotin me bi hêlînikê. Hêgekê. Ez ê bêjim hêgekê jî ez bêjim her du jî. Hêlînikê hêgekê me çû dikirî. Ez çîçkê em karin disê gotin bêjin hema direkt wê çi musîqe. Ha ew etarê sifû hebû. Tê bîra te. Ew pîk tînan me dikirî. Ez wê çaxan meraqên pir ser bû. Ez ne elme çûme tembûrê. Tembûr jî pişt re her kesî lê da. El Ewropa min ev pîk dest pê kir. Tên hema qemekê Efrînê ji me re lê bixînê. Ez bawer im car diçe Efrînê pişt re Efrînê derbas be sinir fireh dibe ez nizanim diçe. Yani tu veneger Parîsê de li Efrînê bimînî. Baş e. Baş e spas. Amade bim. Spas. Kurdiyê te sax bin. Mirov ji seza Ebû Elî têr nabe, em li vê derê jê re li çepika dixin û hêviya jiyaneke baş jê re dikin. Gelek spas. Kerem ke vêne eger em bigirin û vir de ev tablo dikaribe hinekî tarîf bike ev çî di hundirê vêna de. Min got ji vê rojê yanî min got ser Efrînê em deng dikin. Çi ji Efrîn heye? Meriv wextê Efrîn dibîstê çi ye? Berî tişt avê Efrîn tê ewkê me. Me avê Efrîn çê kiriye? A li vir e. Ev jî pirek li ser pirek romanî yanî ser 2000 sal kev e. Jor jî ew xetî trênê. Ew xetî trênê ew ê dibî rojhilat. Ev ji Ewropa dest pê dike derê heta Iraqê. Ew jî Efrîn jî derbas dibe. Trêna rojhilata xurt ne? Erê. Ew jî ew jî pirek mezin e. Ew zemanê Alman de ew çêkirin. Ew ew pira jî çêkirî ew cem meydana derbas dibe. Ew pira. Vê vê Ez gere. Tu jî meydana yî helbet. Ez ne ji meydana me, ez diya min ji meydana gere. Xwarzê meydana yî. Ew jî tiştî din jor zeytûn tê ser ziman. Efrîn mir dibêjî li Sûriyê mir dibêjî Efrîn berî dibêjin zêt û zeytûnê Kurda Efrînê. Min dorê zeytûnê çêkiriye û vir jî pîrek jî zeytûn diweşînê biref dike û kalik jî ew jî zeytûnê dibe meserê. Jor jî ew kelek kelek kev e kelê Semanê jî min çêkiriye ew jî ji Efrînê kelek pir kev e û bi deng e. Jor ew jî kelê Hûrî ye, ew jî Efrînê ye. Min xwest jî ew jî ez têkim. Yanî min xwest min pir tişt tiştî Efrînê ji têkim lewhetikê û mizgînekî hediyakê ji bo ji televîzyon û ji we pêşkeş bikim. Gelek spas sax bî. Spas. Em ê vêna hewl bidin ku ev vî awayî bibin sekinandin. Spas ji bo hediya we. Gelek spas dikim. Spas. Em ê behsa hinek cila û ewka bikin lê ez dixwazim di vê navberê de Xelîl Xemgîn stranekî sivik rîtm eger got amade be em mêvanê me got li vira amade ne hinekî ji bo ku zindî em hemî bi hevdû re zindî bin em lê guhdar bikin. Ez ê vayê stranekî Hevala Sefqan ev nivîsayê Hevala Sefqan nivîsandî muzîka wê ji me çêkirî bêhna te dikim dayê. Adir goş dihejin, zarok şîrê xwe dimêjin, bi tirs şîrê xwe dimêjin. Bêhna te dikim, bêhna te dikim, bêhna te dikim lê dayê. Bêhna te dikim, bêhna te dikim, bêhna te dikim lê dayê. Erê gelek spas Xelîl Xemgîn ji bo wê stranê. Mamoste em ê hinekî li ser cilê Efrînê biaxivin. Li ser cilê mêr û jinê û taybetiyê wan. Di vê navberê de em dikarin telefonekê bi baş temaşevanên xwe yên li derveyî stûdyoyê jî bigirin lê em hêvîdar in ku Efrînî bin. Belê. Bi rastî ser cilên folklorî yên Efrîn tiştekî gelek balkêş e. Mirov gava bi yên seranserî Kurdistanê re dide ber hev, dibîne ku ne mîna wan in. Ew kumê spî û şehr û şelwer, bi rastî ez gerek li ser vê pirsê rawestiyam, cilên partan wisa bûn. Part, ew împeratoriya ku di navbera Axemînîdiya û Sasaniya de hebû, împeratoriya Partan, cilên wan wisa bûn. Bi çi awayî? Ji wan re jî dibêjin aşkanî. Bi rastî jî li ba me gundê aşka jî hene. Çi di wir de heye, divêt mirov di dîrokê de baş lê bikole. Lê bi awakî cilên Efrîn dişibin cilên eşkaniyan yên partan. Lê niha yanê ew mixabin nekê di nav gel de pir nemaye ew ê şelwer û der niha di vê dawiyê de gişt berî niha di folklorê de derketin. Ewna bi xwe ewna cilê folklorî ne. Orjînal yê Orjînal yê belê yê herêma Efrînê ne ewana ne. Yê jina bêguman yê jina bi awakî din in di wir de tune bûn. Bi xwe ev koma folklorê koma kala ye ji bi tenê mêr tê de dilîzin. Bi tenê mêr tê dilîzin. Bes ne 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 mana xwe ew e ku li Efrînê komên folklorî keç tê de nalîzin. Bi rastî di berê de jî li herêma Efrîn wisa bû ku ew ên me zemawendên me, dawetên me her jin û mêr bi hev re govend digirtin. Li hin gundan nîvê dîlanê mêr, nîvî jin. Lê li hin gundan jî tam têkil bû. Yanî jin û mêr destê hevdû jî digirtin. Li herêmên em bêjîn Cûmê û Heştiyan li wan herêman baş tê bîra min ku jin û mêr diketin destê hevdû, dikevin destê hevdû. Lê li hin gundan na nîvê dîlanê bû, nîvê pêşî mêr in, nîvê din jin in. Yanî wisa jî heye, wisa jî heye. Lê di bingehê de bi rastî her û her wisa bû. Tiştekî din balkêş e, herêma Efrîn tu caran perdeyên ser rûyê jinan nas nake. Belkî seranserî Kurdistan jî bawer ke bi awakî giştî wisa ye. Ewa li herêma Efrînê bi tu awayî peyda nabe. Em ê ser wê navhinkî biaxivin ji Qafqasya telefonekê ye. Fermo, fermo. Em ê bi Qafqasya re biaxivin. Elo? Elo yê ber baş. Şev baş ser çavan. Hevalê Sefqan merheba. Ez Kazaxistanê telefon dikim ji bajarê Almatê. Ji Kazaxistan. Ji Kazaxistan. Li ser navê hemû xwendevanên yê Efrînê yê dervayî welat û hundirî welat ez silav dikim. Elo. Deqakê min. Berê ez dibîsim. Min navê te nas nekir. Ez Sabah em ji Almatê xeber didim. Sabah ji Almatê belê ez ez we nas dikim xwendevan in. Gelek spas ji bo heta vê saetê li Kazaxistanê hûn şiyar in. Gelek gelek spas Sabah. Belê. Spas dikim spas dikim. Belê. Hûn çawa ne? Saxiya we spas kirim. Hêvîdar im ku hûn jî baş bin li wê derê. Hemû xwendevanên me li wê derê ez demek dirêj li wira mame. Belê. Belê Sabah. Belê. Belê. Ez destpêkê dixwazim silavên xwe ji bo hemû xebatkarên Medya TV rê dikim, ji bo mêvan mêvanên beşdarî programa we bûne. Programê we ez pîroz dikim programa Rê û Rê Kurdistan dîsa bûyî mêvanê Medya TV serkeftinê ji we dixwazim. Spas. Tiştê din dixwazim bêjim ku ez gelekî kêfxweş im îro Efrîn bûyî mêvanê we. Mêvan ez gelekî heyecanlî me hevalê Sefqan hinekî. Her demê ne ez mêvanê Efrînî am, car carna ew ê jî bibin mêvanê me. Min got her demê ne em ê bibin mêvanê Efrînî, carna jî ew ê bibin mêvanê me. Îro ew bûne mêvan li vira. Spas dikim. Berê îro te xwarina Efrînê jî dît. Tê bîra te ev xwarin carekê me çêkiribû ava Sefqan. Rast e belê belê. Rast e te. Belê. Saet çi ye niha ka li cem we sebah? Niha saet li cem we çi ye? Çiqas heye? Bûye çiqas? Saet li cem me saet li cem me çar e. Ev du saet ez li programê Çarê sibehê. Ez ketim cem we. Belê çarê sibehê saet li cem wan e. Gelek spas. Dîsa jî silavên bi taybetî li mêvanê programê ji Xelîl Xemgîn re dikim rê. Yê din gundiyên min rûniştîne, yek heye xwarin hazir kiribû, dolma û sarme, Emîne. Emîne. Ez nizanim kîjan Emîne yî, kanî Emîne? Na dikir sarme û dolme çêkiribûn. Baş e, Emîne li wê derê yî sebah? Berê, wê jî ew cîranê min e, gundiyê min in, xwişkê wê jî rûniştîne. Belê, belê. Berê, tiştê din dixwazim bêjim, ez hêvîdar im ku ew hevala me yê programê Zaroka Çêdike got, Xwendevanê Efrînê hinekî wextê xwe vala derbas dikin. Ez hêvîdar im ku xwendevanê Efrînê wextê xwe vala derbas nekin, xwedî li keda xwe derkevin, keda ku dayne ji ber ku Efrîn bûyî xwediyê xwînê. Xwîn dayî îro jî bûyî mîvanê we, ez gotina wê qebûl nakim tabî. Ji Ne ber hemû, ne ku. hemû, ne hemû xwend, ew ji hemûya re nabêje. Na, tişt, tişt nabe. Baş e Sebah. Tişt nabe. Wekî din ez heyecanlî me. Dîsa jî silavê xwe, silav û hurmet Spas. ji hemû mêvanên studyoyê re, ji hemû xebatkarên Medya TV re we spas dikim. Spas gelek spas oxir be spas mînet xweşiyê de ji bo we roj baş ez dibêjim me rê riya telefona vekir telefonek me din jî heyî temaşevanê me ser xetê ne alo kêfa tê dixwazî bi saz dixwazî bê saz em stranekê ji xêl xemgîn bî stranekî pir xweş ya lawkê kurmênc law law. Roje ber derîke mala bavê min ra derbas bû te silava xwe dawo lo lo law ku min silava li te li te ve nedawo. Gerek kija roje bavê diya da te li ser hewş heyata mala bavê min a ser doşeka mala bavê min rûniştin destê bi evdalê xwestin la la law ku bavê min ji ev dawo. Yere lawa lawa lawo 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 Mehmet lawo. Çawa bû ev strane? Efrînê temam e. Rastî hevalê Sefqan got tu rê didî da ku em tê bigihînin ev çima wisa ye. Bi rastî her herêma Kurdistanê hinek taybetiyên xwe hene bêguman ne ewa 100% rast e. Herêma Efrîn di her warekî de wekû mozaîkek tê de heye. Yanê di destpêkê de belkî em li ser êl û eşîran rawestiyan me got, me got êla Amkan, Şêxiyan, Biyan, Xastiyan, Cûmiyan hevana yên herêmê ne. Yên herêmê ne. Lê gava em dibêjin Şêrewiyan, tu dibîsî Şêrewî, Şêrewiyan, Şêrewan, Şêrewan mirov dibîne ku ji derek din hatine ne? Bêguman. Robaran gelek diyar e ku ji başûrê mezin hatine. Şikakan tu dibêjî. Ji rojhilat. Na diyar e. Na di nav re diyar dibe. Hevêrkî ji. Hevêrkî, nizanim, rojkî, mirov diyar dibîne ne. Hinek yê navçê ne, hinek ji derê dî hatine. Gundên din hene wek Metîna. Tu baş dizanî Metîna li kayê. Metîna li bakur jî heye, li başûrê mezin jî heye. Em bêjin, em bêjin Xerzan, gundek heye Xerzan, gundek heye Dimilyan, gundek heye Behdînan. Ne? Navên wisa gelek zor hene. Bi vî awayî mozaîka Efrîn bi rastî di her warekî de, yanê di warê êlan, di warê êlan de, di warê heta folklorê de jî wisa bûye. Ev qeydên ku niha gotin, mirov dizane 100% Efrînî ne. Bes yê Efrînê ne bi tenê ev, em yê dijî dibêjin. Em Dewrêşê Evdî jî dibêjin, em Xezala Mandala jî dibêjin, em Seyid Xeco Xeco Siyamendê jî dibêjin, Memê Alan jî dibêjin. Çawa tê gotin mamoste? Ji te re bistirê. Erê. Dengbêj li vir e. Na, em dixwazin em dixwazin ku ji dengê mamoste vê stranê bibîstin. Ez dixwazim ez vê mîkrofonê jî bidim te. Bi rastî te stranek ji min xwest yek ez pê nizanim. Yekê ku tu zanibî. Te ji bi gişta çû Xecê û Siyamed ji min xwest. Yeke din. Qem nake. Na na ez ê wê jî bêjim. Ez qeya wê wan hinekê dizanim. Erê. Bi rastî ez ne dengbêjim, dengbêj li vir in lê hûn ê qusûrê nenêrin. Belê. Lê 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 lê. Lê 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 Xecê Min ê bal û zêna xwe didayê li pîrka çiyayê Sîpanê Belekê Esê Têra Dersê Çarûgey û heywanê çûlê. Demno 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 demno. Ez û tu xwe bi tenê lê ez û tu xwe bi tenê Em herin ne ser venê em herin ne ser venê lê ser venê çiqa germ e Min ku malî bifroşim te bibim kefir cenê Seba xatirê çavê direj bi denim verim werim Weylê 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 yar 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 yar. Bekelema siftekin, ele bekelema siftekin, kelek da bu kelekin, kaçtekin belimdekin, kaçtekin belimdekin. Sabah hatırı cavid reştim, tete şantiş felekin, weyle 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 weyle, yar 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 yar. Em herin bajare Ji te re bînim guhare Lê ji te re bînim guhare Seba xatirê çavê direj Lê dilê min ji dinyê sar e Weylê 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 Yar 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 yar. Rojên giran were gulê li benda min e.